Her sal di van deman de xwediyên sewalan li Cezîra Rojavayê Kurdistanê dest bi çêkirina penêr dikin û ji wan re her sîmehê buharê derfeteke sereke ye ji bo dabînkirina dabara jiyanê û mesrûfa sewalên xwe û bi taybet ku sal xêr û bêr be. Em mentiqa Cezîrê ne, em ji bav û kala em xwedî pez in û zîraet û hinek hene zîraetê dikin, hinek hene pez xwedî dikin û ême weke van her du van mehê buharê em derdikevin ser pez, em pezê xwe didoşin, didan, ê dike rûn, ê dike penêr. Wek ana van her du mehana mervê me ne, dostê me ne tên telebiya penêr dikin ji ber mesrûfek yewmî yê. Ew jî alîkariyê mer dike û hebkî mesrûfa Pez ser me kêm bike. Rojane kavaniya malê du caran diçe bêriyê û pezê xwe didoşe û dest bi çêkirina penêr dike û diklê û berhemên şîrên pezê xwe ji penêr û rûn difiroşe xelkê. Ana karê me ev e, em ê kuleka bidoşin, em ê şîrê xwe dakin, em ê bibikin derman bavêjinê, em ê bikin penêr. Em kiloya penêrê xwe 20 hezara didin. Piştî em ê du rakê li mekînê xin, şîrê xwe li mekînê xin. Em ê bide bikin du cî ne, ciyek tirolegê, ciyek rûn e. Ew ê rûn em ê bikilên. Em ê bikilên, em ê bikin rûn, em ê bifiroşin. Kîlo bi 150. Û îro wexta yanî wexta şîr û wexta qatix yanî îro gelekî yanî buharê şimer baş yanî tu yanî êmê me pir em nadêne yanî êmê pir yanî wexta buhar tune bi gelkî tehdel me tê anaka baş yanî vaya wek mûsimekî ji me rê mesrûfa pez kêm dike yanî êmê mê me tiştê me yanî kêm dike em penêr difiroşin em rûn difiroşin em şîr difiroşin em mast difiroşin em giş yanî difiroşin yanî. Di salên xêrê de ku baran di werzê zivistanî û buharê pir dibare, xwediyên sewalan kêf dikin. Ji alîkî ve berhemên şîrên sewalên xwe difiroşin û ji alîkî din ve nerxê sewalê wan bilind dibe. Dara Berekat, Kurdsat News, Gundewarê Amûdê.